Da ku bêhtir em zanyariyan derbarê rewşa Efrînê piştî derbasbûna Desteya Tehrîr Şam bo Efrînê em ê nas bikin. Li gel mêvanê xwe Birêz Îbrahîm Bereket rojnamevan ku niha dê bawekî rasterast tevî bultena Ark TV be. Savorêz Birêz Îbrahîm eger tu bêhtir behsa rewşa Efrînê ji me re bike piştî derbasbûna Desteya Tehrîr Şam wekû me behs kirî jî di nûçeya xwe de şer û pevçûn jî di navbera grûpên çekdar de hatine rûdan zanyariyên herî dawî yan jî pêşveçûn çi ne li ser rewşa Efrînê? Silav û rêz bo te û bo temaşevana. Gelek spas. Bi rastî piştî 23 roja û ji wexta ke Heyet Tehrîr Şam ketiye Efrînê ya jî em bên Cebhet Nusra bi rastî wekî dibê aramî tune ye, tim milet qeleq de ye, bê yanê xemgîn e, nizane paşe sibe wê çi bi serê wan were. Îcar vê talî jî wek grûp çekdar bi xwe bi xwe yanê nakokî û şer kete ortê wan. Hew ê hew feyleqê feyleqa sisiyê ya jî cebe şemê te dî her dij yek in. Hew nav di nav wan de hinek parçebûn çêbû. Hinek bûne hevalê hevalê Heyet Tehrîrê Şam û hin jî li ser halê xwe man. Di nav wan de hinek nakokî û problem derketin li hev dixistin. Îcar Di vir de hikûmê hikûma a demkî wan taban piştgiriya ê feyleqa sisiyê dikin û hew grûp bi ser wan ve û tedî berî vê jî civînek li Entabê çêbû wekî daxwaz kirin ke hev grûp çekdar ji navçeya Efrînê derkevin. Xwepêşandan jî li Efrînê çêbû dihe û pêr yanî wekî dibê rewşeke wisa tevliheviyeke mezin çêbû. Daxwaz kirin ke Heyet Tehrîr Şam ji Efrînê bikişên. Wek tê xuyankirin hatine kişandin, beşek ji wan hatiye kişandin û niha şirta eskeriyê û di medenî hew kontrola herêmê dikin. Lê bi temamî nehatine kişandin. Wek Cebhet Heyet Tehrîr Şam ya Cebhet Nusra bi temamî nehatine kişandin. Çekê hinek dil xwe dikin yanî bên çekê emşata li xwe dikin û yanî kincê wan li xwe dikin yanî Kirasê wan li xwe dikin. Bi wî awayî em bên ji dûr de wekî dibe muraqebe dikin û kontrol dikin. Baş e. Birêz Îbrahîm li gorî danûstandina te bi xelkê Efrînê re, eger heye dê ev xwepêşandan berdewam bikin ku armanca wê derxistina Desteya Tehrîr Şam ji Efrînê? Xwedê dengê te baş li min ew nebû. Ka dikanî dubare bikî bibûre. Belê. Li gorî danûstandina te bi xelkê Efrînê re, eger heye ev xwepêşandan in ji bo derxistina Desteya Tehrîr Şam ji Efrînê dê berdewam bikin di rojên bê de? Wek tê xuyankirin niha beşek ji daxwaz di wan hatiye cî, hatine cî yanî hew Heyet Tehrîr Şam tedî grûpeke hatiye yanî naskirin terorîzmê ji alî Amerîka de, ji alî Ewropa de, ji alî Umem Mutehîde ve û tedî wekî dibê fişarek li ser hew jî çêbû, li ser Tirkiyê jî çêbû di rêya Amerîka re. Îcar wek tê xuyankirin hêdî hêdî wê bikişên û hev daxwaze wê pêk werin. Û milet yanê ne razî ye yanê destpêkê de wexta em bên Heyet Tehrîr Şam ya jî em bên Cebhet Nusra wexta gihatin tedî soz di wisa mezin dan wê aramiyê çêkin wê mafê Kurda biwandin filan bêvan lê heta niha jî berdewam e dizî jî heye û û em bên talan jî heye û tehdîd jî heye û dîsa jî em bên ser cina em bên serê darê 5 dolar ji xelkê distînin û piştî wexta zeytûnê te dibe zêd li wir jî 50% distînin. Yanê niha daxwazek heye no hev Cebhete Tehrîr Şam were kişandin û mesele yanê cedî ye hikûmet mueqet jî naxwaze wek tê xuyankirin Tirkiye jî di nav wan de jî hinekî nakokî çêbû hinek tevê bûn ge em bên Cebhete Heyet Tehrîr Şam kontrola Efrînê bike tedî di alî îdarî de li Idlibê de bi serkeftî bûn. Xwestin wê nemûzecê li Efrînê jî bitebqînin. Lê piştî dextê Amerîka û piştî hikûma li mueqetê û piştî wiqas xwepêşandan û filan wek tê xuyankirin heta Tirkiye jî hêdî hêdî helwesta xwe diguhêre dibin wê were kişandin Cebhet Tehrîr Şam. Baş. Birêz Îbrahîm wek hûn zanin ku piştî pêla vegera derbider û penaberên Efrînê bo ser zêdî xwe dest pê kir, êdî omîdek li ba welatiyên Rojavayê Kurdistanê bi giştî û xelkên Efrînê çêbû ku êdî çareseriyek ji rewşa Efrînê re were kirin. Lê bi derbasbûna Desteya Tehrîr Şam bo Efrînê dê çi bandorê li pêla vegera derbideran bike? Xwedê yanî ez ji te re bêjim yanî wek hewlatekî Efrînî tedî gotina ku ma Efrînî heye dibê mêvan ji mêvên hez nake û û xwediyê malê ji her de ji hez nake. Îcar wek Efrînî bi rastî em ne ji vî alî û ne ji vî alî em dixwazin miletê me yê Efrînê bi xwe. Yanî çarenûsa xwe xwe îdare bike deverê de. Niha wek Cebhet Nusra yanî dîrokeke wan reş heye. Yanî grûpeke wisa teqaîdî ye û serhişk in û dixwazin tişt wisa kevin û hev îslamî hev dana teterufê bitebikînin di mentiqê de belkî destpêkê de wisa xwe şêrîn dikin der dikin lê armanca wan tiştî din e. Îcar vê yanî hev rewşa de tê de tesîr yanî bandor li wa kesê me yê dixwest vegere Efrînê jî bandor lê kiriye hinek hene ditirsin vegerin yanî hêvî hew hêviya wisa mezin li cem hewlatê me yê Efrînê tune ye yanî giştik wisa qenaetek çêbiye çareserkirina pêşeroja Efrînê girêdaye bi awayî giştî bi rewşa Sûriyê bi awayî giştî. Yanî hew garantî, hew deman tune ke em bên yek vegere ser erdê xwe, milkê xwe, zeytûnê xwe, ew garantiya tune ye. Lê me ra em bi hêvî ne her yek jî vegere, me ra dixwaze. Yanî heta bi di Ewropa jî bila vegerin. Tevî ke wiqasî em bên astengî jî hene û tirs jî heye, ez dibêm me ra dixwaze vegere. Baş e, gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Îbrahîm Berekat, rojnamevan li gel li ser zanyariyên ku te dane me.